Hevserokê PYD'ê Xerîb Hiso bi peyameke vîdeo der beşdarî Konferansa Jenosîd û Entegrasyona Demokratîk ya li Şengalê bû. Xerîb Hiso teqez kir ku ji bo pêşî girtina komkujiyan û misogerkirina mafê rewa yê Êzdiyan pêwîst e îradeya civaka Êzdî di çarçoveya destûra demokratîk ya Iraqê were naskirin. Xerîb Hiso got, Entegrasyona demokratîk ji bo aramiya Iraqê ya federal jî gavekî gelekî girîng û bi nirx e. Her wekî banga dawî anîne li polîtîkayên zextê ya artêşê li ser Şengalê kir. Li civaka me yê Êzdî binirxînin, em civakek herî kevn in û her kes zane civakekî kevn e û olekî kevn e. Kevnbûna me ji dewletê em kevntir in, lê çareseriya rast a meqûl di aliyê exlaq de, aliyê wijdan de û di aliyê naskirina mafê siyasî ê civaka Êzdî ye, mafê çandî, mafekî dîrokî ye û civaka Êzdî jî mafdar e di çarçova destûrekî netewî, destûrekî demokratîk de îrada Êzdiya were naskirin. Ji bo vê jî hikûmeta Iraqê jî gerek e rewşa taybetmendiyên herêma Şengalê û gelê me yê Êzidî di hundirê Şengalê de vê taybetmendiyê berçav bibe. Civaka Êzidî ne zirar e ji bo hikûmeta Iraqê an ji bo Iraqê giştî. Civaka Êzidî dema ku entegrasyon bike ji bo Iraqê jî dibe hêzek. Çimkî gelek çand, gelek pêkhatî di hundir Komara Iraqê Federal de hene dijîn. Êzdî jî yek ji wan in. Û va civaka Êzdî xwe ispat kir, Iraqtiya xwe, Êzdiyatiya xwe, hebûna xwe di çayê Şengalê de ispat kir. Bi zext û bi anîna artêşa û bi anîna istixbaratê û hemû artêş li Şengalê kom bibin, esker li Şengalê kom bibin, ev ne cihê çareserî ye. Lê ev cihê xetmandina çareserî ye. Ji bo vê jî em jî di wê barê de ne. Êzîdî hîdî civakekî kane xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe, kane xwe biparêze, lê di entegresyona ku bi dewleta Iraqê a federal re çêbike, daha zêdetir mafê mafê Êzdiya û ewlewiya Êzdiya tê misogerkirin, tê parastin, rê li pêşiyê komkujiya tê girtin. Bi vê şêwazê em ê kanibin bêjin ku civaka Êzdî bi dewleta Iraqê re û dewleta Iraq bi civaka Êzdî re kanibin gavê erênî hevbeş.